Di mijareke din de sêyemîn Festîvala Buharê ya Xwendekarên Zanîngeha Rojava ku doh hatibû destpêkirin îro bi dayîna diyariyan dawî bû. Sêyemîn Festîvala Buharê ya Xwendekarên Zanîngeha Rojava ku du rojan dom kir îro li avahiya zanîngehê ya Qamişloyê bi dawî bû. Di roja duyemîn a an jî di roja duyemîn de pêşbirka şêwekariyê hat lidarxistin. Her wiha koma govend, stran û helbestvanên Kobanê berhemên xwe pêşkêş kirin. Xwendekarên ku beşdarî festîvalê bûne diyar dikin ku çalakiyên wiha ji bo wan dibin sedema bilindkirina moral. Festîvala Buharê ya Xwendekarên Zanîngeha Rojava bi pêşkêşkirina xelatan bo beşdarên pêşbirkê û gerandina govendê dawî bû. Bî du roj ne em vê festîvalê bi dar dixin. Ev festîval bû sê sal ne bi Zanîngeha Rojava pê re dibe. Em jî wek xwendekarên Zanîngeha Rojava di em vê festîvalê de îştîrak dikin û çima û hêvî me hebin em di vê rojna de derdixin. Wek beşê jineolojî jî me xwest ku em pirtûkna diyarî xwendekar û mamoste û nîvanê xwe bikin. Daxwaza me jî ku meselen xwendekar bixwînin, fikrê jineolojî nas bikin û her wiha mamoste jî wisa. Ya bo bo festîvalê em ji bo sê dobine em derdikevine. Ya em bi hêvîna doba çaran jî em li vê derê derkevin. Ya ji bo ku çûna hatinê me li Qamişloyê û Kobaniyê ser hev di herin werin. Girîngiya vê festîvalê ji bo ku şagirt wekî bi awayekî kêfxweşiyê derbas bibin û em bi hêvî ne ku her tim di pêşketinan de çi komê stran çi helbest çi ku eye firû ji firûyê dînê be em dixwazin bi pêş bikevin.